Dem baş bînerên hêja û xweştivî li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Em di dergehê zivistanê de yîne, dergeh jî li me vekiriye û em yê beref çûna jûrê çîn û zivistan bi sir û seqema xwe ve ya beref me têtin. Êkser li Duhokê vêtin tu vê hizirê bikey, erê ev kesên dixaniyên tecawiz ve zivistanê dixwe çawa diborînin yan jî ew çawa xwe diparêzin ji baran û sir û seqema zivistanê. Taxê şemiya berniyaztir û pêdivîtir tu giringiyê bideyê Gijebera ye. Erê xelkê li Gijebera dijîtin û akinciyên wê re çawa xwe berhev kiriye bo zivistanê. Erê çi dikin, rojanên xwe çawa diborînin? Bîner bin ji bo vê xelekê da bizanîn berheviyên zivistanê bi çi reng in. Wekî ez hatîme vir êkser min pisyar kir min got ev xaniyeyê kê ye. Piştî hingê tu ji mal derkeftî. Tu hatiye vêrê ku pîçekê ya şari'î jî dîre. Carê te çi karê xwe kiriye bo zivistanê? Xwedê karê xwe me em de çi kar kirine her sal vê hînî herêk behsa xeberî laylûnê dê kirit boyê 60 70 dolareka. Dê deng de ser banî. Wextê bide serê biharê cara ku dewîlonê rakite ve. Yani jiyana vê derkê tecavüza da gelek ona xweş e. Wekî dî jî berxedê yani ev bajêreke muhafıza ka Dihûk e. Ev muhafıza Dihûk e mane. Heke vê gavê lijnek derve bêş erdekî ve bêt behsa xeberên dibên ji wezaretê bêtin an lijneka Amerîkî bête vê derkê Hikmeta me deyînê ten dibê dopçîne bajêrê Dihûkê muhafıza. Xweştirîn muhafıza li Dihûk Kurdistanê Dihûkê em dibêjin. Deyînin bine nik şiqê zilî lang an dê bine heyl melayîn dê bine girê basê. Evel jina ku hatî ala sera feqîrî bi sehkê xelkê Dihûkê. Sehkê de şebê Dihûkê koyê çawa ne. Dê lijnê sarê siyar kirin camreşin qir camreşin dê ben dê bite mala kenkenekî. Ha? Dê bite heyl melayîn dê bite erdekî şiwara. Ew dê sehkê de kabra xaniye xoş e îmara xoş e xaniyê xit xoş in şarat xoş in. Ew berê wan berê wê lijna te gije bera. Yani gela caran çine dairekê dairet hikûmî nefûsekî erdekî. Doktorekî dibêne me hînê dikê dibêne em gije berayne. Yani an doktor an ew mes'ul an ew berpirs kavkîş ke li wê dirkê dêkî te kenî. Boçî dêkî te kenî? Kenî ala zaz gije bera çi tişt tiştekî xerîb el defana. An jî mirovî denin mirovekî yê xişî mirovî denin wekî awarayê Sûriyê nîne. Yani taxê em xwe em xwe vê gove gela caran em çîne behsê xeberî daire geşan ki me de gije bera me. Yani gije bera bûye taxek Tu şerm dikey tu bêjî ez xelkê gije bera me. Yani mirov şerm kê divê ku biçite erdekî dairekê bide ta mala te li kê ye dibêje ez li gije bera. Wayê te got ez li gije bera ew dê rast dê te kenî mirovî. Wallahî bira sehke me hema sehke halê me tu yê dibînî manî çawa ye mane me ev saca gotê dabçîn dawê bi xwe bikin ji ber şor'a hema babo bê te vêrê nefeqerot bû me çêbûn Xwedê wekîle me bikujin eneşêm du ama xwe pil girim ji helbînim. Ava ma. Her ji binî heta verî derece ne? Xir derece ne bira ma heko derece jî. Bu we dereceyê çêkirî. Evî ciwanê dere manê ne derece diristin bira. Ma bo çi şîna aha derece çêkirî bira. Bo çi bo me şar vê ranetîna bo heta aha vêrê jî hema alem şê em şîm xwe tiştekî bînî koko. We gazinda şar'î kir em behsê carê xaniya bikeyn û babetê me li ser hindê ye. Carê hîn zivistanê Evet ax, evet laylon hîn çend laylonî dikirin, baran filan bêvan. Bira her careka laylonî em dikirin. Boyê sedane 150 e. Xwedê wekîl e. Û me vê carê jê înay Xwedê kurt e. Em çû me du qatê tînê ser daday. Û têra we nake bijîn bo sala bê yan diriyê. Xwedê diriyê bira. Ha her sal em dikirîn her sal. Ca me ela sas me niye bu me gudê bêjînê eko pêlin em dê xwe dirêza dayne ser gotî qirara hatî têlin. Em çû yola me bû siyacî bû me çêkir camêra. Me bi xwe bû siyacî çêkir. Bes hema ne şert xanî ne bira şer şar e. Şor evê govê hema hat tu bixwe dê şey mala te li vêrê bi bira nîvgînikê orî bîniya mal xazê bîniya mal. A ez xwe xwe rastî ha xwe destêşim ena şim qinîne xwe zêdan me semî xwe bîn me mal. Çku Xaniyê te kî çike? Ha ve mala me. Êk dibêjîtin 50 dolar ma çi tiştin tu laylonî bikirî? Yan jî êkê dîtir dibêjîtin ma kê gotiye te xanî li tecawizî ava ke? Zanî wextê min jî nebet ez xanî tecawiz ava kim. Ez ê xwe bêjim, ez ê xwe bêjim. Ev ez 17 sal ez pêşmerge. Ev 17 sal ez pêşmerge me. Ratibê te çend e? Ratibê min 700 hezaran gel ya aileyî. Û ez kirêdarim di vêrê ve jî. Xaniyê te nîne? Xaniyê min nîne ez kirêdarim jî. Çend ê dey? Ha 140 din bo vî kolge henê. Çenda? 140. Ta zanî bo vî kolge yani ege vê gove ez erdaka xwe bînim zivistanê vê gove jî eneşim an ferdê xwe birincî an ka çi tişta ez pêya bimim gelek ez Çekê me Bele ez çekê ez ez neşim eydê xwe bibim yani. Erzaka xwe eydê xwe neşim bibim. Yani were Kurdistanê de min ez 17 sala pêşmerge bim. Êdî 17 sala xizmet kir bo vî miletî, bo vê evdiyê. Û kabra senê re dibêjim çima ezekê bim ez 50 dolar dim. Dê ma 50 dolar bo çi ne? 50 dolar bo wî çi nînin bes bo min gelek in. Mana 50 dolar bo min gelek in, 60 dolar bo min gelek in. Her sal em ê raz min van layîna radkîn, danîn. E bi tayêra e betelket avê avê dikinê, yê lêvê dan helaqet lêvê layînê pê vet şidînin. Da bes çi eyalê xwe pê parêzin ji sarmayê ew diye. Ya ji hemiya seyîdtir ew jî taxê gijebera gelek xelk lê dijîtin. Lê digel hindê li dîf axiftina biraderî li cihekî şerm e tu bêjî ez xelkê taxê gijebera me. Em li binî bûyn. Belê. Me tu dîtî şol kir. Amedî jî gotî bawer bike ê kil herê yê li serî şol diketin da biçîn sehkênê. Tu yê karê zivistanê dikeyî ma ne? Belê erê wala. Ev çend e tu şol dikeyî? Xwe deva du sê rojê me totîn evî tu du dune vêre ji be baranê em ê banê xwe loylon dikeyn û. Ev asana hemî bayê çendê ne? Xwe deva boyê teqrîben 600 hezaran e. 600 hezara? Belê. Totiyo ve. Tu şol dikeyî? Xwe dem pêşmergeyê ne. Ratib çend e? Ratib milyoneke. Milyoneke. Belê. Tamam. Bes gelek dibêjin ratibê te yê baş e. Xwedî ratibê baş e. Bes ratib em nîvekê ji van tecavuzat dideyn, laylonê dideyn, sîwaca dideyn yanî parê me xirve ve çi rastî. Erê wala. Te laylon bo vêrê kiriye? Laylon me bo vêrê kirî. Dê hema ku dibî jî laylon ken, dê henê jî laylon ken. Yanî şûlê me bi xwedî em bes em bê van tecavuza ve rastî. Em ê li cihekî gelekî bilind, gelekî xweş e bes wek xanî, xanî me tecavuz in. Heta weke jî nayne tabûkirin. û em hêvîdanê ji hikûmetê ku me îlacekê lê kin. Çend e tu tê ve? Eva teqrîben sê çar salek e. Sê çar salek. Belê. Xêzandarî çend zarok hene? Şeş zarok me hene. Emir dirêj. Xwedê ji te razî bî gelek memnûn. Yanî egî dibêjin her sal laylonî dê danî û dê Her sal rakî. em dê laylonî danîn û dê havînê soj jî carî qedekî danî ber vecevî. Û hindek cara dilop nînin. Wala heke laylon diriya dilop jî dê nexwarê. Laylonî di vê gavê ba Xwedê gelekê mezin e. Tendî baran e, hewa gel hat Wallahi nizanim. gelek ca tenê hewa ha li van laylonê de gelek jî em dê jê bilingin û dihavêjin. Carê hîn çend laylonî dikirin, bayê çendê dikirin hemî ser zivistana? Her sal yanî boyê 170 hezar û 75 hezar ez ê dikirim. Por Hewayek hat min du qat jî dana bûne ser. Şex kir xwe de ser bonî erd û esmana jî barana tê xwedê sê çar comêra cîranê me han nehorî min heta em şêy nalînî ca kodî hinde tiştê dîdoyne ser zap keyne ve. Anku laylon xwe nagirîtin bo duwa û sêya. Ne hêdir ki hewayekê we solê têt her sal careke em ê naylon dikeyn. Îca hewa dê hêd hingî bînî bin kef naylon e dê. Xwedê rês günîkê toxê min dana bûne ser li bin nînî xwe kêşibû derve nalon şex kiribû. Sê çar cîranê me nehorî me heta me cayê kodî welê kiriye ve job erd û esman û baran tat. Wê baranê wî hirre. Mirov her tiştekî bikedin yan her halekê de hebîtin ji mecbûrî ye. Carê tu bo çî divî xanî vey? Xwedî mecbûrî ye. Mecbûrî ye. Tu çi şol dikî? Xwedî em az teqaud im. Erê wala. Û ev e niza ev e qit'e ye çawa ye her tiştek li erdekî. Em otîne hêdirkê em ol vêdirkê xirê çi malê nebûn. Xwedanekî gotî ev e erdê min ne dê bi xwe firoş me we. Me yê bi xwe lê kirî, me yê ava kirî ev e 15 16 sal pitir e 2009 aha ev e min ê ava kirî. Yani eger ku bijin her her tiştek jî parçe parçe ava kirine. Em anê xir qet'e ne. Her yekê hay 200 metrî, hay 150 metrî, hay 300 metr. Zivistanê zivistanê baran li hindek ciha tê? Erê wala tê. Erê wala hemû kunek noylûnê bî dengî binî sirk xwe te xwarê. Noylûne dê. Şoqa ew sanî ne. Navê te çi ye? Rayan. Reyan? Bele. Tu pola çendê? Şeşê. Şeşê? Tu nê biçîkî ma tu malî çendê? Xuda nizanim. Tu nizanî? Tu saqit nebûye çi cara? Ne. Yalla her yê zîrek bî. Ka mala hewe? Eve? Bele. Kî dê bû axvît kî li mala? Bes de gana ma. Ne axvît? Ne. Dê ba me re avekê bide me hema. Hindek taxiyê li Duhokê heyn parçeyên erdî tê de nemayîne. Ji ber ku hatîne firotin bi 12 û 13 û 14 deftera wê vetir xudanê mektebên eqarata pitirî me dizanin. Lê li hindek taxên dîtir yên heyîn li Duhokê 50 dolar bi wana gelek e ji ber ku ew pare nîne, 50 dolar nîne bi xwe laylonekî bikirîtin ku li vê zivistana henê baran li zarokên wan a neketin yan jî dilop li zarokên wan a neket. Li cihên dîtir deftera parçên erdî û qit'e têne kirîn û firotin. Gel me bin ji ber ku em jî berdewamîn di vê seredana xwe de li taxê gijebera û amadeyiyên wan a bo zivistanê ka çi reng.